وەکەل دەستپێکی مەگوت ئەمێ بەحسا ڕێکەتنا سایکس پیک و بکەین ئەو ڕێکەتنا بەریا 100 ساڵان کوردکردنە 4 پارچە کوردستان کردیە 4 پارچە ئیر و پارتی ئازادا کوردستانê پاکê li Bakurê Kurdistanê dê konferanseke li ser vê reketine li darbixe. Bigot û bêşkirinê li ser vê konferansê û dîsan reketina Sakis Pîk û sekreterê Pakê Birêz Mustafa Özcelîk mêvanê mêv studiyên Norojê bixêr bê roja te baş be. Destpêkê dixwazim bizanim ev reketin ev konferans wê çi behsa reketinê bike dê çarçovê vê konferansê de wê çi bê gut û bêşkirin. پێشتر سپاسیاوت کردبوو بەرنامێ بخێر بێ وەک پارتی ئازادیە کوردستانê li pênc bajara me derbarê Sakis Pîko de konferansa me darbixin بله li İzmir, li İstanbul, li Batman û Diyarbekir û Wanê me va konferansna darbixin. Îro li Batmanê dest pê dibe. باشە ئارمان چییە ku ev konferans wel pênc bajaran dest pê bike ne bi tenê li bajarekê çi tiştiyê giring heye ku arman çiye ji hûn li pênc bajarên cuda cuda ev konferans wê li bêl darxistin wê çi bi gel gel texên cudayên xelkê ji bajarên cudayên xelkê Du armancên esasî heye yek bi awayê civakî siyasî hukukî em dixwazin peymana Sakis Pîko careke dî binirxînin bi awayê zanistî ya esasî jî em dixwazin dengê xwe bigîçinin hemû cîhanê em dibêjin êdî bese bese di sersaliya Sakis Pîko de Sakis Pîko dibê nemîne dibêje careke dî ji bo Kurdistanê statûyek rêyek pêdanê. Aşağı anî lem konferansda bejdar dibin kên? Li Başûrê Kurdistan Doktor Elî Teternêroyê ye. Li Rojhilatê Kurdistan de roj mamendî ye. Li Bakur jî sê kesin yek li Sofya Üniversiteta Sofyayê Yaşar Abdulselam ye, yedî Doktor Ekrem Önen e û parêzer Mehmet Celal Berqere ye. بله باشە وەکە یادیار ku reketina Sakis Pîk û reketinek bû li 16 meha 5 an ku 16 Gulanê dibin 100 sal ku bi ser da derbas dibin êdî evê reketinê weke me destpêkê jî got ku Kurdistan kir 4 parçe êdî hemû dîrok pêşa roj hemû reketinê ya vê parçe ya vê navçeyê bû taybet jî bû Kurdan êdî gorankarî bi ser da hatin kirin. Projeya Partiya Azada Kurdistanê çi ye ji bo labirin yan jî hewldan ji bo nehêlana vê reketinê de ji bo Kurdistanê bi taybet ez behs dikim. Wek hûn dizanin Sakis Pîko bes ne ji bo Kurdistanê bû. Parçekirina Kurdistanê ya erdên dibin desthilatiya Osmanî de û her wiha erdên welatên Ereba jî Sûriye û Lubnan û Iraq Filistîn teqrîban giş dihat parçekirin lê Sakis Pîko sedî sed pêk nehat li piştî şoreşa Oktobra Rusya ev mesele eşkere kir wek hûn dizanin destpêkê de Rusya û Brîtanya û Fransa bi nehênî veşartî ev çêkirinê paşê li Rusya şoreşa Oktobrê çêbû Rusya jê veşiya. Başa eşherekirina vê reketinê çi bandiraweya başiyan xerab hebû? Niha Sakis Pîko gava ku danan di navbêna Rusya û Fransa û Brîtanya de Kurdistan jî herêm jî dihat perçekirin. Dîsa Kurdistan dibû 4 perçe li vê gavê li destê Tirkiya de Tirkiya niha de Kurdistan nedima. Li Lozan esasê xwe Sakis Pîkoya ku îro em behs dikin li di Lozanê de peymana Lozanê de zêdetir rengî xwe îro. Barez Mustafa Özçelik لەگەڵ بەردەوام دەبینەوە بەڵام بەرەزان دوای ناوبەڕێک دەگەڕێنەوە بۆ قسەکردن لە سەرەم بابەتە لەگەڵ بەرەز Mustafa Özçelik سکرتێری پاک بەردەوام دەبین.